hilbijartinên şaredariyê de tê raya xwe bidî kîjan partiyê? Ez ê bidim HDP'ê. Partiya me ew e. Me bidin HDP'ê. Meriv şerefeka meriv heye ê me ne me bidin ê xwe. Ez ê bidim dem Partiyê. Em kurmanc in ew jî partiya kurmanc e em ê bidin wî. Bidim HDP'ê. Ê partiya me ye, a vî xelqê ye em ê bidin wê. Çunkî em tiştê dibînin Xwedê aqil mantiq daye derê me li gorî hereket bike. Ez ê bidim dem Partiyê. Dem Partiyê. Ez ji bo a kurmanc e, ji bo me ye, ji bo em bidin wê. Başka partiyê em bidin kê? Kesek dide me, wayê xwe din me? Na. Em jî dixwazin bidin xwe. Raya me çeşkî re, raya me çek gelê Kurd re. Na çeş ti kesê re jî. Ez raya xwe bidim xwe. Ya te kîjan e? Ez kurmanc im û raya Dem Partî. Demdir değil yeni adı. Ew e. Ez ê bidim wî. Ez ê bidim HDP'ê, Demê, Dem Partiya me em bidin kê? Dem Partî. Çima Dem Partî? Wala me were. HDP'ê me ji kî me başiq e? Xwedê bibêjin kî? Bidim xwe bidim HDP'ê. Ku ji xwe re nayim ji kesî re nabim. Ez bidim xwe bidim kê? Ya te kîjan e? HDP. Dem Partî. Çima Dem Partî? Ji xwe em kurmanc em ê bidin Dem Partiyê. Ez ê raya xwe bidim CHP'ê. Çima? Ew baş e. HDP, de de dem de HDP çi ye? De Hacerê Hacerê isim ki değişmiş. Bûye Dem Partiyê. Dem Parti tabii ki. Em ê bidine xwe. Yanî kîjan? Yanî HDP. Yanî em daha uygun dibînin. Çimkî me dilekî xwe rehet nedîtiye ji îqtidarê ji ber wî em. Partiya me kem HDP. Lê ku bû dem her daîm de dem be. Başka partî tune. Dem Partî. Çima Dem Partî? Partiya me. Hilbijartinên şaredariyê de tiyê raya xwe bidî kîjan partiyê? Komünîst Partisiye. Çima? Çunkî ez komünîst im. Wala me bidin Dem Partiyê. Çima Dem Partî? Ji ber ku Dem Partiyê dem wextê demê ye. Tiyê bidî kîjanê? Em ê jî bidin Demê tabi. Ez ê bidime HDP'ê, Xelqin Demokrasî Partîsî. Çima Dem Partî? Dem Partî ji bo ku ji bo xelqê xwe, ji bo însanê xwe ew ê kar û xizmet bike, xebat bike, di bindestiyê de ye, em ji bo wî didin wan ku ew jî wê bixebitin. Xebatkar in, pêşiya wan vebe ew ê bixebitin. Em wê hîviya me ew e, daxwaziyê me ya ji wan e û ji vir pê de jî ku kar û xebatê xwe herin serê ew ê bi saxlemî bikin, bi biratî bikin, kesînlikle wê îhanet û xiyanetê nekin. Kîjan xêr be ew be. Kîjan bi xêr e ji wan? Ew kîjan bi xêr be. Eya wî çaxê diçim wî şivan. A kurmanca kîjan be ez ê bidim wî ye. Em ez nizanim ev a kurmanca aniya kîjan e. Dem e herhalde. En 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 dawiya Paşî bû dem. Em ji demê jî vazgeçmiş nabin. Dem. HDP. Çima dem benim em Kurd in û siyaseta dem Partiyê daha qenc e, daha baş e, ne qirêj e. Ji bo em ê bidin dem Partiyê. Ez ê bidim HDP'ê. Wala em Kurd in, em Kurmanc in yanî em ê bidin partiya xwe. Em ê bidin xwe, em ê bidin kî? Ma HDP ye. Dem Partî. Çima Dem Partî? Ji bo me ew baş e. Bavê min ji xwe îcabî sormiş sormiş kî ne ke el koca eliyê me ji partiya me pê ve ji partî partî tin ne. Partî tin di nezera me de yani ya. Yanî kîjanî? Navê Dem Partî partiya Kurda Kurda o. Wala ez raya xwe bidim HDP'ê, Dem Partî. Ji bona başiya miletê, ji bo rastiyê, ji bona ku dizî çênebe, ji bo ku milet daha rast bijî ji bona wî em ê bidinê. Partiya me belî ye, HDP ye. Dem. Çima dem? Ava me ye. HDP. Em ê bine xwe bine kê? Bidin birayê me ez mişkin. Dem Partî. Partiya me ew e başka tune yanî. E tu zanî kî ye êdî îcab nake em bipirsin. Nizanim. Dem Partiyê. Ji bo çi Dem Partî? Ji bo em Kurd in em ê bidin Dem Partiyê. Ez dê bidime xwe. Ya te kîjan e? A min, a min, a min e, a Kurdmanca. Navê wê dikarî bêjî? Na navê navêjim. Çima navêjî? Navêjim. De bêje. Na. Ji xwe navê belî îcab nake ku ez navê bibêjim. Em ê bidin AK Partî. Çima AK Partî? Ama kêfa me wisa dixwaze, em ê bidin ew. Ez ê bidim xwe. Ya te kîjan e? Dem Partisi. Raya me HDP re ye her zaman. Ey tiyê raya xwe bide kîjanî? Dem Partî. Dem Partiyê min ne Dem Partî. Belê. Çima Dem Partî? Yanî ji me vî gelî tew re ew lazim e ji wî pêwa jî tiştek em bixwazin tune ye ev e. Em ê jî bidin Dem Partî. Dem Partî em kurmanc in em ê bidin kî baş? Dem Partî. Em Kurd em ê bidin xwe. Di hilbijartinên şaredariyê de tê raya xwe bide kîjan partiyê? Ez ê bidim HDP'ê. Navê HDP'ê bûye Dem Partî. Dem Partî be navê gulê dibe ama bîna gulê de giş nabe. Dibe çi vî meqsedî yanî ez ê bidim dîsa HDP'ê yanî. Ez ê bidim xwe. Ya te kîjan e? Ya min e. DP. HDP. He he. Nizam ê vêga çi ye wala. Bûye Dem Partî. He Dem Partî. Wala Raya xwe em didin partiya xwe Dem Partî. Partiya wan belî ye la. Navê wê? Navê partiya me partiya me çi ye partiya me HDP, DDP çena navê wê yani. Ez ê bidim HDP'ê. Dem Partî başka partî tune kî. Em rayê xulamê jî nakin. Çima? Awsa. HDP. Em qîma xwe ne bidin kê em ê bidin wan. Qîma min kî carî xwazin wala ma qîma min kê car Tî ev dê kîjan? Her em ê bidin HDP. Bû dem. Em ê wê çaxê qerarê xwe bidin. Vêga nizanim. Vêga ez jî qerarsiz mame. Em ê bidin xwe, em ê bidin kî? Ya te kîjan? Em ê HDP. Bidim demê. Çima dem? Ji me re dem baş e. Kesî ji me re tiştek nekiriye. Tiştê ku ji me re bike beklentiya me ji wî ye. Em ê bidin HDP'ê, Dem Partiyê. Dem Partî em em Dem Partî ne em ê bidin Dem Partiyê. Çima em nedin yekê? Tî ev dê kîjan? Eynîsî. Eynîsî. Walla belû nabe em nizanim. Ez kîjan bêjim ez derew dikim heta sesindoqê û car jî heye ez qe naçim. HDP. HDP. Partiya me ye. Hebûna gelê me ye. Em ê bidin xwe, em ê bidin kê? Ya te kîjan? Ê dê me kê me Dem Partîsî ye. Wala em ê bidin xwe. Ya te kîjan? A me Dem Partî. Mêjiyê min kî qebûl kiribe, ez kî bawer bim, ez bidim wî. Tu ji kîjanê bawer î? Ez ji Dem Partiyê memnûn im û baweriya min jî bi wan e. Bidin Dem Partiyê. Ji bo zimanê me, ji bo ku me ew dike em dê bidin Dem Partiyê. Em çima bidin kesî? Ez wala ne belî ye. Çima? Ewsa. Hema bidim kezê. Tevdî kê? Wala hema bidim kezê bidim. Çi ke Yeşil Sol Partisi. Dem dem. Ha Dem Parti, bûye Dem Parti. Yani pir haya mezheb jî tune. Em pir li vê namînin, taybetî em çin derva. Beyliyê ya me. Dem Partî. Bizim HDP din kî? Kêfa me jî ji ber wî. Dem Ya tiştek li me zêde nakin. Ev AK Partî miletê perîşan kirine. Em nedin HDP em ê bidin kî? Dem. Dem Partisi. Çima Dem Partî? Em Kurmancê Kurmanc gere bide Kurmanca. Em ê bidin xwe Dem Partî. Em Kurd in, em Kurmanc in. Mesela em xelqekî bindest in. Ji ber wî awayî di dinêrî en evê baş ew in. Ji bona însanetiyê mesela wî dîn û dinya me tev mesela. Yanî însanek îro di meclisê de qala azadî û aşitiyê dike Dem Partî ye. Evê nêka di dinêrî heqeten weke vampîran e. Ji xwe nê beslemiştin ka her roj savaşê însan tên kuştin kî di çareserîkî dike ji bona wan. Ji bona wî jî Xwedê bike nisî em ê bi ser kevin dîsa jî bi îzna qeweta Xwedê. Sol Parti. Dem Dem Parti, Dem Parti. Wala raya xwe dim xwe. Ya te kîjan? A min e kîja be ez xwe ew ê. Kîjan? Ez dim xwe. Navê wê? Ez dim xwe. HDP. Tî ev dê kîjan? Dem. Dem. Ez ê raya xwe dim HDP'ê. Çima? Dem Partiyê. Ê wala me diye nedê em binê esaretê ne zilm me biye heya îro em ji gund me me ji gundê me xira kirine me gund şewitandine me anîne vira ez 25 sal li Baltiyê der û dertûna şixulî me û ez raya xwe didim HDP'ê ji bona wî ez didim yekî. Ez ê bidim a xwe, bidim xwe ez im. Ez kî me? Ev çi xeber didim? Kurdî. Ew xwe meseleyê yok. Navê wê? Navê wê dem. Dem û dewrana me ye. Başka tişkî dibêjî? Evo tî ev dê kîjanî? Aynî aynî degiş nabe. Partiya me aynî. Dem Partisi. Em ê bidin wî. Tî ev dê kîjanî? Dem Partî. Ji miletê re baş e, ji xelkê xwe re baş e. Qayim hatiye serê, ji kesî re ewk nake. Ji bo wî awayê Dem Partî em ê bidin Dem Partî. Spas dikim. Navê wî ji xwe ji me re hêja ye. Dem Partisi dema me hatiye ha. Ev neqil dema me ye. Ez ê raya xwe bidim xwe, ez ê raya xwe bidim kê? Ya te kîjan e? Ez ê min dem e. Me diparêzte ji bo newî em bidimî. Başka me bidin kê? Herçî ku Kurd berdayên kê nêke û bêxîret e. Raya xwe dime xwe. Ya te kîjan e? Aman a kî ya kurmanca ye kî ye? Ji bona xatirê wan e heya avranekî nav berfê û avê de diçe didime wan. Ne ku dime vanê bira. Wala nizanim kîjan bi xêr be min bidin wî. Kîjan bi xêr be? Wala nizanim ez jî. Wala belî. Çima? Awsa ne belî. Em ê bidin, em ê bidin partiya xwe baba, bidin demê. Beyliyê partiya me. Kîjan? HDP. Ê Dem Partiyê me bidin xwe. Oy kê me bidin xwe. Wala ya raya xwe Dem Partiyê me. Çima Dem Partî? Dem Partiyê partiya me em ê raya xwe bidin başka ji wî pêşî me bidin kê ka. Me şewita de tiştê ku anîne meselê vî memleketê ji ku memleket firotine tişkî memleket de nejdine. Em raya şerefa me heye em raya xwe bidin xwe. Em ê raya xwe bidin xwe. Ya te kîjan e? Ya me partiya me ye. Kîjan e? Partiya gelê Kurmancê ye. Navê wê? Navê wî Dem Partisi ye. Bira dilê me de bimîne. Çima? De dilê me de bimîne. Çima me jî bêje? Na. Ez ê bidim Dem Partî. Çima Dem Partî? Dem Partî em jê memnûn in, dirust e, rastî diçe miletê. Tî yê bidê kîjanê? Ez ê jî bidim fena avalê xwe bidim demê çimkî partiya me ye me mecbûr in bidinê. Bidine xwe. Em ê bidine Dem Partî. Heta ku Dem Partî hebe em nadin ti partiyê. Ava tu ev de kîjan î? Em ê bidin Dem Partiyê, nadin dijminê xwe. Em Kurd in. Heta sonê em Kurd in. Dem, dem. Keyfa min jê re tê dê bidimê. Ez ê bidim xwe. Ya te kîjan î? Ez ê bidim xwe yanî ez kî bim zimanê min çi be ez ê bidim wî. Ez raya xwe nadim ti kes partiyê. Çima? Ez qulan min jî nakim. Ama partiya me ji xwe bêlî ye. Dem Partî ye. Ew e wele. Jê degiş nabin. Raya xwe nadim kesî jî, ji hezkî jî hez nakim ji xwe. Çima? Wisa kêfa min ji yekî re jî nayê. Em bidin HDP'ê. Navê HDP'ê bûye Dem Partî. Ê. Em bidine Dem Partî o zaman. Kurmancê me kija em bidine wî. Ê me HDP ye, ma zêdetir. Lê navê HDP'ê kirine Dem Partî. Dem Partî be jî eynî ye, bira DPP ye, bira HDP ye, çi dibe bira be em di ku de bin em eynî ne. Kevir jî dêne em eynî ne. Ez ê bidime xwe. Ya te kîjan e? A min HDP. Em ê bidine xwe, em ê bidine kê başqa? Partiya me kîjan e? Kîjan e? Em ê bidin Dem Partîsî ye. Dem Partî. Çima Dem Partî? Çima ez Kurd im, ez ê bidim xwe. Yani mesele be. Bidim demê Dem Partîsê. Çima Dem Partî? Wala partiya me ez Kurd im ez ê bidim wî eve. Ez ê bidime xwe. Ya te kîjan? Ya min Dem Partiyê. Em jê hez dikin. Ya me ye. Ez ê bidim HDP'ê. Dem Partî. Dem Partî ya gel e. Wala belî ye ji xwe min bidin. Kî farqîn genelî belî ye. Dem. Nadim ti kesî. Çima nadî? Nadim. Ez ê bidime DP'ê. Dem. Dem. Çima Dem Partî? Dema me ye. Ka me bidine kî? Me bidine xwe. Em ê bidine xwe. Ya te kîjan e? A me a kurmanca kîja be ew e. Navê wê? Navê Dem Partîsî. Bidime Dem Partiyê. Çima Dem Partî? Partiya me ye. Ez ê bidim xwe. Ya te kîjan e? A min kî ye? Ez kurd im didim xwe, ez didim vî. A vî ha. Ew ê ku nede xwe bê îman e, bê dîn e, bê bê rojî ye. Dilê min bi partiya min ve ye. Ya te kîjan e? Ya min heta sonê jî ji zaroktiyê jî ji bav û kalê me jî me viya girtiye. Partiya me BDP ye. Yanî Dem Partî. E, Dem Partî. Anga navê biye Dem Partî. Eynen ez yanî ew im. Bavê min ew e, kalê min ew e, silala min, ziriyeta min ew e. HDP. Partiya me ye abla. Zaroktî heta navê partiya em zane em bidine wê.